Ev helmeta Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî vê yekê hat ku li parsal li meha şeş bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî Wezareta Navxwe raspart ku pêwîst e hemî çekên ku molet niye divêt bihên desteserkirin û ew cihên ku çekî jî difiroşin divêt bihên daxistin heta rênmayiyên nû ji bo helgirtina çekî derbiçin. Derbarê vê mijarê min mêvanek heye li Duhokê birêz Hêmin Silêman peyvdarê polîsên Duhokê dê digel me bîtin gotûbêjekê derbarê vê helmetê dikin. Birêz Hêmin êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Ev rewş çawa birêve diçîtin helmeta navnivîsîna çekî ya sîlahê ji cem welatiyan? Her wiha heya niha eger amarek destê we de bîtin heta nûke çend hawlatiyan yanî çekê xwe ku yê ne fermî ye yan jî molet pê niye navnivîs kiriye? Belê giyan baş kak Ebas silav û rêz bo te û bo hemî guhdar û bînerên Kurdistan 24. Me wekû piştî cenabê te amaje pê da yanî cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê cenabê Mesrûr Barzanî ku biryar day ku êdî divêtin ev berelayiya hey çekêt bêmolet da û ev tawanên têne encamdan hemî egerê hebûna çekên bêmolet in destên welatiyan de divê sinorek bibite danan. Divê bihête rêkxistin bo vê çendî jî yanî yasayek hate amadekirin layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û bo perlemanî hatiye hinartin û enê Perlemanê Kurdistanê ev yasaye derê xistiye ku yasa jimare du ya sala 2022 ye ku ev yasaye piştî derketî yanî yanî şêwekê gelekê ron û aşkera xalên wê hatine berçavkirin. Yanî ev yasa kevna sala 1993 bi rastî gelek kêmasî û gelek yanî ya temam nebû. Ev yasaye yasayeka geleka baş e û heta hedekê baş dê diyarda hilgirtina çekên bêmolet destê welatiyan de înte derê û ew çekên ku Yanî molet nebîtin divêtin bihêne tomarkirin da ku bibine fermî. Zor baş e. Kakê min, li Duhokê helmet çawa birêve diçîtin? Heta niha çend welatiyan hatîne ku çekên wan ne fermî bûne, molet nebûye, xwe navnivîs kiriye? Bi rastî yanî amareka dirist li ber destê me nîne lê bi xoşhalî ve hejmareka zor a welatiyan Ev e yanî mawê heftiya borî û di vê heftiyê jî de yanî hejmareke zor a welatiyan qesta bingehên tomarkirinê dikin li senterê bajarê Duhokê. Dibîtin yanî li dervey senterê yanî hejmar hind ya zor nebît li senterê ku me du bingeh hene, bingehê polîsên Malta û bingehê polîsên Nizarkê ye. Bi rastî hejmareke baş ya welatiyan qesta evan bingehan kiriye û çekên xwe tomar kirîne. Her wisa yanî me divêt em bi welatiyan diyar bikeyn ku li her qezayekî jî bingehek heye yê taybet e bi tomarkirina çekî. Yanî wisa bo hindek welatiyan diyar bûye ku demê çekê xwe tomar dikin çek jê tête wergirtin. Yanî ew welatiyek jî wala gele welatî bi me axiftîne belê pa welatiyek Di raporta we jî de hate xwarê ku ewî bi xwe da diyarkirin piştî çekê xwe tomar kirî pisolek wergirtiye yanî me Baş e kakê min eger behsa van rêkarane bikin eger wezareta navxwe ve ev forma hatine dirustkirin. Kakê min. Belê. Behsa vê yekê bike eger kesekê welatiyekê çekekê heyt mal dayê ne tomar kiriye yan jî molet pê niye çi biket rêkar çawa ne ewî çekî Yanî bişte kêrê, bo nimûne welatiyekî Akrê ye yan yê Amêdiyê ye. Weke te got hel qezaya xwe seredana bingehekê bike, te got navê bingehî diyarî kirîne, çawa ne rêkar? Belê. Belê wekî min amaje pê kirî senterî du bingeh in Malta û Nizarkê. Li her qezayekî jî bingehek heye. Bo nimûne li qeza Amêdiyê bingehê polîsên Amêdiyê heye. Li qeza Şêxan bingehê polîsên Şêxan e. Li qeza Berdereş bingehê polîsên Berdereş e. El Şêxan, El Akrê, el her cihekî hene. Yani li îdarê serbexwe, el hemî her cihekê, her qezayekî bingehê taybet bi xwe ve hene û welatî bi rêkarên tomarkirinî jî yanî gelek sanehîne eger hêşta rûnkirin zehmet nebîtin. Tenê du wêne ti renga û reng dî digel xwe betinê di muamela. Digel çekê xwe di hejmara çekê bête nivîsîn ya ev çekê demancê yan kilaşinkof e. Digel cinsî û cinsiyet Iraqê dixwe digel xwe betin yanî tenê jimara wa dihête nivîsîn û çekê xwe piştî hingê digel formekî ku ev forme ji layê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatîne dirustkirin du form in. Formek dimîn te bingehî bingehê polîs e ew bingehê destnîşankirî forma dî dê radestî xwedanê çekî hête kirin. Yanî wekî belganameka fermî ye, yanî çekê wî dê bîte çekekê fermî û dê di mal de hêlîtin. Baş e, kak Hêmin. Geleka giring e em xelkî handên, em welatiyên hêja handên ku seredana va bingeha bikin û çekên xwe tomar bikin da bibine çekên fermî. Baş e, kak Hêmin, wekû par di beyannameya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatibû li meha şeş bû, ez barim sîhê şeş bû, ku Wezareta Navxwe raspardibû hemû cihên ku mameleya çekî pê tête kirin divêt bêne daxistin. Heta niha jî li Duhokê yanî ew cihên ku sîlahê tê de difiroşin, kirîn û firoşinê tê de dikin mayne yan jî qepatkirî ne. Di heman dem de eger bersiva vê yekê jî bidey, piştî ev helmata hatiye ragihandin yanî rêjeya tawanan li parêzgeha Duhokê kêm bûye yan ne? Bi kurtî. Belê yanî piştî ku ev yasaya derketî ew yasa jimare du ya sala 2022 yanî di vê yasayê de yanî hemî tişt rê xistîne. Bo nimûne yanî di yasayê de hatiye cihên taybet bi kirîn û firotina çekî ve dihêne danan her parêzgehekî pêtiviye welatî tenê li wêrê yanî çekî bikirin yan firoşin yanî Eve jî bo hindê ye. Li Duhokê eve hatiye rêxistin kakê min. Yanî ma belê kar dihête kirin ku cihek berfireh bête destnîşankirin û û ew welatiyên ku karê wan kirin û firotina çekî ye bi şêwekê qeçax û bi şêwekê nefermî dibine cihêt fermî û dê wek Yanî heman sîka kevne ya Duhokê ya kirîn û firoştina sîlahê ye, heman sîke dibîte fermî yan dê cihekî ke bo destnîşan ke? Nexêr, nexêr cihekê taybet dihête destnîşankirin û cihekê bi rêk û pêk û bi şêwekê modern ka yanî li gelek welatên cîhanê nûke de heye ku kirin û firotina çekî bi şêwekî aşkera dihête kirin. Yanî eve jî dibîte rêkxistinek Yanî dê me zanyarî ser wî kesî hebin ew kesî çekê xwe difiroşt ew kesî çekî dikerîtin. Ev e rêkxistineka geleka baş e her wisa hindek cih dihêne destnîşankirin ew kesên ku çekî çê dikene van ku sexbêriya çekî jî dikin yanî molet me çar corê moleta hene yanî molet moleta destdariya çekî an ku hiyaze bi tinê moleta helgirtina çekî ku çekî kilaşinkof bi demance moleta Kirîn û firotina çekî û moleta sexbêrîkirina çekî. Yanî çar corê di moleta de hebin. Ev molete jî hemî dê ji layê yan cenabê wezîrê navxwe yan jî ji layê cenabê parêzgarên herêmê û serperiştên îdarê serbixwe tenê vedihêne Zor spas. Bes eger bersiva vê yekê jî bide vê helmetê tawan kêmkirîne li Duhokê yan ne? Bi kurtî. Wekû me gelek cara amaje pê daye bi rastî yanî piştî ev helmete dest pê kirî û hejmareke zor ya çekan jî ji layê rêveberiya polîsan û hevkarî digel hêzên pêşmergê û hêzên asayîşê hejmareke çekên bêmolet hatine girtin. Bi rêja tawanê beref kêmiyê ve çûye û em pê umêdiyê ne roj bo roj û sal bo sal dê baştir li hêt û tawanên kuştinê xwe kuştinê wekû diyar ji egerê çekên bê molet hemî peyda dibîtin. Eger em hemî pêk ve destê xwe bikêne nav êk de pêk ve kar bikin înşala dê sinorekî bo van çekên bê molet danîn û welatiyên welatî û welatiyê xwe parêzîn. Yanî ev yasa derketî her ji bo berjewendiya Ev yasa derketî her ji bo berjewendiya giştî ya welatiyan e. Yanî çekê bêmolet dest demê destê birê min de bîtin metirsiye ser birê min êdî, ser cîranê min, ser kes û karêt min. Vîca divêtin çekên bêmolet bihêne fermîkirin û êdî diyarda çek helgirtina bêmolet nemînîtin da ku welatiyê me bi xweşî û aramî di nava Kurdistanê de bijîtin. Birêz Hêmin Silêman peyvdarê polîsên Duhokê li stûdyê me li Duhokê digel me de wê gelekî spas.